Dewleta Tirkiyê, hikûmeta akp û MHP ji bo têkçûna xwe veşêre dîsa dest bi operasyonekê eskerî kir. Êrîşa leşkerî ya ku dijî xaka Herêma Başûrê Kurdistanê hatî kirin ne rewa ye, li dijî zagonên navdewletî ye. Ew hewldan ji bo dagirkera dagirkerkirina dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê ye. Ew êrîşe ji wek êrîşên dî çi pirsgirêkên xelkê Tirkiyê jî çareser nake. Dervey vê ev êrîş Pirsgirêkên Tirkiyê yên aborî, siyasî û civakî yên ku ev 40 sal e dewam dike, kûrtir dike. Ev êrîşên dawî jî hin zêdetir pirsgirêkên heyî kûrtir dike. Zêdetir li ber birçîbûyîn, xizanî û pêşerojekê reş ya li Tirkiyê verdike. Her wiha hikûmeta faşîst ya akp û MHP vê operasyonê operasyona nav Tirkiyê hêstên netewperestî û dijminahiya Kurda pêş dixe û emrê desthilatdariya xwe dirêj dike. Desthilat desthilata akp dariya faşîst ya akp û MHP dûv xeyalên Osmaniyê û dîsa 100 sal e derbasbûyîna Lozanê ya ku 2023 ya tewa bibe, hedefa wan ew e ku hemû axa nav Mîsaqê Millî de dagir bike. Hemû dinya baş dizane dewleta Tirkiyê çi armancê bila bibe gava leşkerî axek dagir kir çi şêweyan dest vê axê bernade. Ma başîqa PKK heye. Hemû dewleta Iraqê bangawazî kir ku dewleta Tirkiye axa Iraqê başîqa çol nekir. Li ber hemû çavê dinyayê dewleta Tirk pêngav pêngav hemû axa Başûrê Kurdistanê dagir dike. Mixabin vê dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê KDP jî cih digire operasyonê her avayî destek dike. Ev operasyonê têne kirin hemberî hemû destkeftiyên Kurdistanê ne. Dewleta Tirk dixwaze hemû Kurda bike Tirk, Kurdistanê jî bike welatê Tirkan. Dewleta Tirk Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê Erdogan çend caran aşkera got herêma Mîsaqê Millî dibîne, dixwaze van deran hemû îşgal bike, van deran hemû bike welatê axa Tirkan. Em wek penaberên ji ber zext û tehdarî û îşkence û cezayê sicneyên Tirkiyê hatine Başûrê Kurdistanê. Em bang dikin hemû rêya giştî û ya a demokratîk û a aştîxwaz li hemberî van êrîşan dagirkeriyê bêdeng nemînin. Em îro dibêjin, dibînin ev dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê wê pêşerojê zext li ser hemû destkeftiyên Kurdan bike. Xelkê Kurd van rojan 100 salan ji bîr nakin. Mixabin ev dagirkerkirina axa Kurdistanê alîkariya KDP'ê ve jî tête kirin, tête destekkirin. Em çi şêveyê naxwazin birakujî nav Kurda da bê destpêkirin. Çi berjewendiya Kurda jî birakujiyê de nîne. Banga me hemû partiyên siyasî, sazî û dezgehên Başûrê Kurdistanê re. Ev e ya ku hemberî dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê rawestin, qebûl nekin, xwedî helwest bin. Polîtîkayên qirêj yên KDP'ê jî qebûl nekin. Bêdeng nemînin, nebin amûrê leyîstikên Tirkiyê.